Diborîna derbasbûna kolanên tijî hengame de, têketina mabetên tijî mirov. Dikevim li nav xeyalên xwe de, dema ku dirûniştim li nav ciwanên mecnûnî de. Ez ji xwe re dibêjim sal wê bifirin û biçin û em hemû em ê derbas bibin di bin qubbeyên bêdawî de. Çi qasî em werin xuyakirin jî li vir, dawiya saeta hin kesan lê dixe. Dema ku min dimeyzan li darberûkê, difikirim kalikên daristanan ji çerxa min re ji bîr wî wê bêhtir jîn bibin. Çawa ji kalikê min bêhtir mabin li ser dinyayê kalikên wan. Dema ku pêşebûna zarokekî şêrîn, xatirxwestineke bêdeng dikim ji nava xwe. Bila ji te re bê cihê min ê li dinyayê, ev çerxa min a rizîbûnê ya, ateya kulîlkvedanê. Her roj û her sala çûyî, ez hîn bûm bi heman fikrê vêrekiribûnê. Gelo kîjan jê tê bibe salvegera pîroz di pêşeroja mirina min de? Wê mirinê li ku derê ji min re bijîne ew çarenivîs? Li şer de, li rêwîtiyê de, an jî li nav paşila pêl de, an jî di nav wê deşta cîran de, wê kevin li nav xweliya gelfê min ê sar. Û laşê min ê bêhîs, seh nebê rizîbûna wê li ku derê ve jî, dîse jî nêzî cihên ku min jê hez dikir, min hesîna bêdawî dixwast. Û têketina devê tirba min de, bila bileyzî bi hemû kêfxweşiya xwe jiyan û xwezaya sersar, bila dirêjan vedî rengên xwe bêdawî ve.